Prensîpa sêyemîn, Şehrazeyiya dinyayê. Divê hûn tevî gelek mirovên xwendeyên ku xilasiya bi baweriya bi Mesîh bêaqilî dihesibînin bi wêrekî peyama mucîzeyê pêşkeş bikin. Femkirina vê prensîpê û femkirina çima Pawlos li ser vê mijarê axivî yan bi kêmanî sedema herî mezin ev e ku ew hîn jî ji Ataniyê li Yewnastanê vedigeriya. Ji bo têgihiştîna çarçoweya erdîngariyê em bînin bîra xwe ku Pawlos dema ku ew li Troyayiyê bû vexwendinamê Wergerît ku her Mekedonyayê. Nexşeya tevgerên Pawlos. Ew çû Filîpyayê û pişt avakirina dêrê ji wir derket, çû Selanîkî dêra ava kir, çû Beroyê û dêra demzerand ji ber zilm û zordariya li van cîhan hemûan derket û çû Atînayê. Piştra ji Atînayê ber bi Korêntê va diçin. Hemû bûyerên ku li Atînayê qewimîn dema ku Pawlos li Korintiyê bû, di hişê Pawlos de pir hebûn û dema ku di namaya xwe ya ji dêra Korintiyê re dinivîsî, pir hebûn. Hûn mêze bûn Pawlos li Ataniyê û me qeyda Lûqa di kitêba Karên Şandiya behsa hevda heya gava ku Bos li Ataniyê li benda wan bû, Navdêrek ji bo hevkarên wî Sîlas û Tîmotayos yên ku ji wan re veqetiyayê dema ku ew ji bajarên din ê ku me li ser nexweşeyê niherînin çop tênî. Lê gava ku ew li Atînayê bû, dema ku wî bajarê Tîjê pûtan dît, ruhê wî di dilê wî de tehlehîv bû û di kinîsê de bû Jehûyiyên bawermend re dipeyivî, yên ku her roj li sûkê bi wî re hevaltî dikirin, ew xepandin û hinekin ji wan got, Ma tu dizanî ev xirab dixwaze çi bêje? Wataya vê yek tenê ew e ku Ser pêhatiya Pawlos li Atînayê ne erenî bû, wî bi van kesan re nîqaş kir û mizgîniya Îsa Mesîh belav kir. Gava Pawlos li ser tegehiya vejînê peyivî, wî ji pîraniyê bersîvek pir neyînî stand û tiştê ku di karên şandiyan re 17 32 diqewîmî ev e û gava ku wan li ser vejîna ji nav meriyan bihîst, Hînan tinazên xwe kirin û yên din jî gotin, Em ji vê yekê dibihîzin. Hingî Pawlos ew berda. Ji bo wî ji ezmûnek erenî bêtir reaksîyonek neyînî bû. Lê ji aliyê wan vê bertekek erenî derket. Karên şandiyan, 17, 34, li hinekan bi wî re girêda û bawer kir, di nav wan de Diyonîsyos Areopagît û cînek bi nav Damarîs û yên din bi wan re hebûn. Yên ku bersîvê didin mizgîniya Îsa Mesîh hebûn. Daxwazin fêm bikin ku Pawlos ji Korêntiya re çi nivîsî. Bînin bîra xwe ku ev rewestegeha wî ya paşîn bûn. Ew di bin bandora ser pêhatiyekê ku di mêjiyê wî de bi taybetî de derbarê wan feylesofên ku bala wan li ser şehrezayiya mirovê bû dimabû. Eşkere ye ku li Korontî fîlozîfên ku bandora wan li ser bawermendan hebû hene. Girîng e ku em vê Paş xenayiya bûyeran di hîşê xwe de bigirin dema ku li peyamê dihêzirin, yek Korêntî yek 18, ji bo peyva xaçê ji bo yên ku hilak dibin bêaqilî ye. Pawlos ev yek di Areopaguza mizginiyê de eşkere dît ku wek bêaqilî tê te hesibandin, lê ser wî tiştên Pir hiqaret hatin gotin, ew berdewam dike, lê ji bo me yên ku xilas bûne ew hêza Xwedê ye. Yanî ew bala dikişîne ser kesên ku ji alîtaniyê bawer kirin, lê ew her wiha destnîşan dike ku yên ku li Korêntî bawerî bi Îsa Mesîh anîne nexwestin ku bi vê şehrezayiya mirovî ya ku li ser qeretî û pûş bûne ava bûye birevînin. Dibê ku ev yek. Bû sedem ku Korintî ji mirovan re diperizin ji ber ku Yewnanî û Romayî bi hezkirina xwe ya li pey feylesofên xwe fîlan û fîlan û feylesofê giştî têne naskirin. Bi awekî wan Pawlos û Apolos bi van feylesofên re di heman kategoriyê de dihesiband û Pawlos li ser vê yekê radiweste û dibêje, Na, na, em tenê mirovên ku Xwedê bi kar tîne. Ji ber vê yekê dibêje, Kayê jîr, şerîzan li goyê pirsin wî zimanê li ku ne? Ma Xwedê şehraziya vê dinyayê gêj nekiriye? Wî ev yek bi zilalî li Areopagusê dît, çimkî ji ber ku dinya di nav şehraziya Xwedê de bû û Xwedê bi şehraziyan nas nekir, lê Xwedê xweş hat ew ên ku baweriye tînin bi bêaqiliya ku hat dayîn xilas bike. Bi gotinekî din, peyama sade yê mizgîniya çimkî Jîhû Nîşaneke dixwazin Yewnanî li Şehraziya digerin, ji Cihûwan re li ter Pilînîkê û ji Yewaniyan re bêaqilî ye û helbet fîlosofên Areopagusê li ser bêaqiliya Pawlos daxuyaniyên xurt dan, bi rastî tê wataya ku hişê xwe winda kir, ji ber ku wî difikirî ku di Îsa Mesîh de vejîna miriyan heye. Lê pêşberî me weniyekên pir girîng e a pirsgirîka li Korintiyê û bandore û sedemên ku Pawlos nameya xwe li ser bengeha bûyeran ji bo wî nivîsand heye. Hin xalên din ên girîng ev in ku divê Pawlos xelet neyê femkirin di vê watayê de ku Pawlos ne li dijî Perwendehiyê bû lê di peymana nû de yek ji kesayetiyên herî ferbûye bû. Ew ne li dijî bikaranîna ramenên baş bû û em ji re dibêjin lêborîn û ez difikirim ku dema ku em nîqaşên Pawlos di van fîlozofan re dixwînin em mînakek baş a lêborînê dibînin. Pirsgirike ew ku di vê rewşê de tu pirsîv ji gelê li Areopagusê nehat, lê ya di ku Pawlos dibêje ev e ku di dawiyê de Xwedê ji peyama hêsan û mizgîniya re rêz digere û ev tiştek e ku Pawlos hewl dide ku ji me re û ji Korintiyê re ragihaniyê ev e. Peyama mizgînê hêsan û ku di çarçoveya çîroka Mizgîniyê da hatî pêşkeşkirin. Ya ku şehraziya Xwedê dide me, ew şehrazî wekî ku em ê bibînin li dora şexsê Cesûsa Mesîh, hemî hebûna wî û hemî xebata wî ya di peyama rizgariyê. Niha pirsik ji bo hiskirin û sipandinê ev e, Her çend em îro ji ber demên dîroka cîhanê bêtir xwediyê zanînê ne, çimkî ev kêmbûna jiyana me ye exlaqî û giyanî. Em li ser meselê difikirin di zanîstên xwezayî de, di warê bi giştî de, zanîstên çivakî de, di derhekê mirovan de, di dîrokê de û di psîkolojiyê de tiştên ku em dizanin bifikirin, hemî zanîna berdest bifikirin. Çi diqewîme? Çima ev kêmbûn? Dema ku em ji Xwedê dûr dikevin, ev kêmbûn çawa xuya dike? Pawlos di Romayî yek, 22, 23 de çi dibêje? Tevgerên yên qûre her çendî ku ew îndiya îndi dikin aqlimend in û tiştî ku em îro di çanda xwe de dibînin ev e, li ser bengeha hemî zanyariyên berdest îdiayiya aqil dikin, lê gelo bi nirxên me re çi dibe? Gava ku digotin ku ew şehreza ne, em bûn bi aqil û rûmeta Xwedê nemir kir sûretê mirovê xirab, çûk, heywanên çarling û gewr, şertên herî xirab li Atînayê bûn, lê ew li seranserê Împaratoriya Romayî belav bûn. Pawlos di nav cîhanek pir xirab de mizgînî belav dikir. Lê em li çanda xwe binerin, li ser bengehên civakin me bifikirin. Çi hat serê çanda me? Me çi kiriye me hemû zanîna ku li ser destê me heye û bi hemû şehrezayiya xwe. ya mirovî ya ku bi serê xwe ne xelat e. Em Xwedê derdixin û dema ku em Xwedê derdixin her tişt xerab dibe û netije dûrketina ji Xwedê ye. Vexwendin ji me re em vê prensîpê bi bîr tînin û li gorî wê dijin. Divê em tevî jimarek mezin a mirovên xwende ku xilasiya bi baweriya bi Mesîh bêaqilî dibînin, bi werekî peyama muciziyê pêşkeş bikin.